ئەو کاتەوە هەموو کاتێکتان باش بیسەرانی رادیۆ دەنگی گەل بە بەرنامەی دەنگی شیلان هاتینەوە لاتان. من هەورین جەنگاوەر پێشکەشوانی بەرنامەکە. بەرنامەی هەفتەیەمان لەگەڵ هەڤڵ شیندا ئەندامی دەستەی کومیتەی پەروەردەی کۆمەلگەی ژنانی ئازادی ڕۆژهەڵاتی کوردستان کەژار. بابەتی بەرنامەکەمان شەڕ و ناکۆکی کە لە ئاستی جیهان و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا بەڕێوە دەچێت. لە هەمان کاتدا دۆخی سیاسی کۆمەڵایەتی ئێران و فشارێک کە بە ناوی حیجاب لەسەر ژنان بەڕێوە دەچێت لەگەڵ میوانی بەرنامەکەمان وتوێژ بکەین. هەڤڵیان بەخێر هاتم بۆ بەرنامەکەمان. هەروکو بەسمان کرد هەڤڵیان شەڕ و ناکۆکییان کە لە ئاستی جیهان و ڕۆژهەڵاتی ناویندا بەڕێوە دەچێت ئێوە چۆن هەڵدەسەنگێنن؟ بلێ ئەف شەر بێگومان ئیرۆ دەستپێکریە دەمێکی درێژە سەرۆکاتی بەریە 30 ساڵە وەکی شەری جیهانی سێمین بناو کرد. ئەف شەر هەر کۆ دەچێت دشوار دەبێ بێگومان لێ ئەف شەر بە ئاستا ڕۆژهەڵاتە ناویندا گرانی بەردەوام دکە ji ber ku ev şer bi hêza hegemonî ê dinyayê bi taybetî jî bi serweriya AB de yanî Amerîka û bi mejiyê İngiltere em dikarin bibêjin ber ku pir ev nake pir dernakeve pêş lê yê ku fikrê vê an jî qirkirina çandî taybetî qirkirina hebûnê ê gela didi berdamkirin û şerê taybet didi meşandin yek jî İngiltere'ye. Heman demê Rusya aleke, Çîn aleke, ABD aleke herêkî nava xwe de dixwazin beş bikin aslında dünyayê beş bikin bi gor düzena xwe bi gor bercevendiyê xwe düzenekê bidin dünyayê û taybetî düzenekê bidin rûşhilata navî. Bêguman sîstema heyî êdî nikare xwe berdewam bike, nikare bi vî şêwazî sîstema modernîta kapitalîst nikare xwe berdewam bike. Mecbûr e hinek nûbûyîn xwe de çêbike, hişmara dunyayê pir zêde bûye. Bi vê hişmarê sîstema dixwazin nikare birêk û pêk bike, êdî qeyran û pêxirtengê pir mezin jiyan dike sîstem. Sîstem jî bi va şerî û bi va komkujiyên li ser gela didin meşandin, an jî gela li hev didin şerkirin, hemberî hev didin şerkirin, gela li hemberî hev didin qirkirin. Armanca ku planên dixwazin pênk bînin rûşhilata navîn de sîsteman o ji xwe re saz bikin û gur vê her kesê gur bercevendiyê xwe jî para xwe bigirine. Ji bo wê vî şerê taybetî rûşhilata navîn de têlin. Belku em dibêjin şerê di sîstema ne taybetî sîstema neteva demokratîk û ya modernîta kapitalîst e. Ji bo wê jî êdî gel vê sîstema heyre nikare bimeşe. Gelan de şiyarbûyîn şêbûye. Belku gelîk berxwedanên mezin sed salên ku şerên cîhanê yekemîn ve dest pêkirî heya roja îro şerê cîhanê duyemîn çareserî nekir. Piştî hilweşandina sosyalîsma pêk hatî êdî şerê sar dest pê kir. Em dibêjin wekî serokatî wekî şerê cîhanê sêmîn binav kir. Ev sîstem mecbûr bû xwe biguherîn wekî projeya meziniya rûşhilata navîn Amerîka dest pê kir. Bi vê jî aslında destpêkê wekî alternatîfa ku hemberî wa sîstema serokatî neteva demokratîk ya konfederalîsma demokratîk şerê yekemîn ji hemberî vê bû ji xwe ev bi komployê encam bû û heyana he jî ev komplo berdewam dike. Bêguman ev negiştin armanca xwe. Heman demê nikarin bi vî şêwazî bimeşin jî zayıftîn pir mezin jiyan dike sîstem. Ji bo wê dixwazin rûşhilata navîn de gelê rûşhilata navîn bêx nava qeyranekê, nava pêxirtengiyekê û xwe wekî qehreman bidin nîşandan û bi vê qehremanî jî xwe wekî xilaskerê vî gelî bidin nîşandan. Ji ber ku hêdî hêvî û baweriya gelan bi vê sîstemê nemaye. Belku heya derekê dimeşin lê bi vî sîstemê re ne dikarin bimeşin ne jî dikare sîstema xwe jî nikare berdewam bike. Bi vê jî êdî gelên rûşhilata navîn dewletên rûşhilata navîn li hev didin şerkirin. Taybetî jî îro em dikarin bibêjin şerê İsraîlê li hemberî Hemas, li hemberî Lübnan, li hemberî Hizbullah û hemberî heman demê hemberî İranê dixwaze bi vê de nefesekê bigire sîstem. Bi vê re jî nahêle heya jê tê nahêle şer bikeve alê Rojavayanî Avrupa û Amerîka. Ji bo wê jî vî şerê rûşhilata navîn de têle wekî şerê İsraîliyê wekî baweriyê em bibêjin xiristantiyê û cihûtiyê didin pêş. Lê ev ne wisa ye ev şerê sîstema ne. Şerê sîstemên ku
و یه مدرنیتا دمه کو ادی دمه خو قدان دیه خویناوی قدایه ادی نکاره جیان بکه و نفس خو داوی دده جبوی بگو من افشری ماستر ببه افشری گورتر و گشتر ببه herkes gur berjevendiyê xwe dixwaze xwe tiştekê bigire ji bo wê jî gelek hemû gelên me gelên rojhilata navîn taybetî ji bo wê xwe amade bikin yekbûna xwe çêbikin ku bikarin hemberî hêza hegemonîk a dewletên serwerên ku dixwazin bi xwîna gela xwe bidin jiyankirin û xwe bidin berdewam kirin êdî şiyarbûyînekê bi yek re û bi îttifaqekê dikarin vê sîstemê têk bibin û sîstema به پور جیان کرنه سیستم کنفدرالیسم دموکراتیک آگلین روشلات ناوین کو بکارن هفر جیان بکن آنجا دکارن وی شری او پیخرتنگی بدن سکناندن نخ افشر دبیجی حیا استکی هاتیه بگومان یه دشوارتر او پرتر ببه آلمانجا یکیجی ام ببیجن فکر رمان سروکاتی سیستم سروکاتیه جبر کو اکو همبری و وکی آلترناتیفا گلا وکی کو یه بکاره گلا به هفره بده جیان کرن و وکی سیستمکی پیک بینه سیستما سروکاتیه ایرو وکی شروانین وکی ام ببیجن ریخستناوی پککی و پاشکه جبوی ویجی ام ببیجن هدفا و آرمانجوی کمین شریوانی هری مازن ام ببیجن سر پککی و سر گلی کرد و طیبتی جل سر سروکاتیه بگومان هیوی مجی پرن یعنی افشر ام دکارن تیک ببین مرو دکاره به هیزا گلا به باوریا گلا و به یکبونا گلا مرو دکاره وی شری تیک ببه و یکبونا گلا مرو دکاره سر بخ والله بس یو شرطان کر او شرونکوکی که لعاصی جهان ده بارودوخی سیاسی و لشکری ایران لو قناغه در ایو چون دبین دیسا دخوازم به گوتنه که سروکاتی دست پیوی که سروکاتی بریا نها بلکو پر زوده گوت اما بریا 10 ساله دیسا دوباره کر گو هگه که ایران سیستما هی گوهارتن و گوهارتن تیده چینه که مجبوره اتیک بچه جبر که گلین ایرانه و سیستمی را جیان ناکو و نکار جیان بکه نکار وصا خبر دوام بکه جبوی ویجی ام ببیجن ایران گوهارتن و گوهارتن خواره چینه کر سیستما خواره چینه کر همان دمه ام ببیجن راست هیزه کی ایرانی هیا هم هیزه خواه سیاسی پرخورده هم هیزه خواه عسکری پرخورده طیبتی هیزه خواه هم دیپلوماسی و هم جی یا استخباراتی پرخورده لروشلات ناوین ده براستی جی وکی ام ببیجن آقای کی پرمازن دابو چیکرن و حیانه هاجی خواستر بید دا مشاندن دخواستا ببو وکی هیزه کی روشلات ناوین دخواستا کو ببسر وری روشلات ناوین جبوی ویجی ام ببیجن ایرو بناوی حزب الله گلک درا aslında şeri Irak'da de şeri Suriye'de de şeri Lübnaniye Filistin'i her deri de tilya İran'ı de heye o em karın bebejin heneki evavi de meşandın her dereci heze xwahana rexistini xwahana binavin cuda cuda lebas iro tiştem dibinin her ali da iri şekil ser heze İran'ı hena jxa salana İran hatiye durup peçkirin jale bejin hezin Rojava taybeti Amerikan ve daxazın İran'ı terbiye bgin daxazın baxın bin bandura xwa o daxazın baxın bin kontrola xwa İran gohartin xwada çe bikiriye ez bawer dikim dikari ruşlata navin de ji gohartinin pirmazin çe bike lebas ef çene bu iro hemu baskin İran'ı bi yek ten şikandın em bebejin baski ve Filistin'e Lübnan'e Irak'ı o her vakidin teşkandın o müdahalenin pirmazın ser İran'ı hene İran siyasete iro demeşine tangaviye ki pirmazın jiyandiki ne karış nav derkeve belki daxazı bir diplomasiyen devletin cuda cudayı roşlata navin re pişta xwa xurt bike yani jî hêza xwe dubare bikare xwe li welata derê xistin bike ama İran hêdî bi vê siyasetê nikare bimeşe ji ber ku ev siyaset bi rastî jî îflas kiriye û neçû serî siyasetekî hinekî bêdeng dibêjiya hinekî gevxarin dike ama heya jê tê ev ji xwe dûr dike şer ji xwe dûr dike nahê li şer bike bi Îranê hinek tişt qurban dike hêzên xwe yên dîn derve ku ji bo xwe rêxistin kirîn welatên dî dewletê dî gelên din aslında ji bo xwe qurban dike ku şer nekevin nava Îranê ev wekî polîtîkayekî sîstema Îranê dewleta Îranê hezaran salan e ji ber ku dewleta Îranê em bibêjin hezara sala xwedî kûkekê xwedî sîstemekê xwedî siyasetekê polîtîkekê pir kûr û dûmdirêj e ji bo wê jî xwest heya demekî berdewam
bike ama tişta ku xuya dike niha nav demaye tam nikare nav derkeve çawa bimeşe tam ev nake hêza xwe nikare derxehûlê tam êrî jî nake dibêjiye asta ku xwe parastinê de aslında niha parastinê jî nake bêdengiyekê bin ve êdî dimeşin ama bêguman hêza xwe jî heye silahê xwe yên giran jî heye hêzê xwe eskerî jî pir zêde heye lê bi hêza eskerî û bi silah û bi ev nikare ser bixe ancak dikare bu guhartinên ku nava welatê xwe de bi gelên xwe re dikare siyasetekî rast dikare xwe ji vê şerî xilas bike û xwe ji têkçûnê xilas bike lê bêguman bi vî şêvazê siyaseta ku tê meşandin yê têk biçe mesela em mînak bidin dema şêrbirîndar dibe êriş dike dema Tayyip Baskewî dişke êrişê xwe dawî dike gelek mînakên cûr bi cûr hene îran jî êdî hêza xwe ku ji derve wenda kirîn bi nava gelên xwe de êdî dixwaze bide ev kirin yanî bi tevsandinê em bibêjin bi darvekirina bi êrişkirina bi şêvazên cûr bi cûr dikare dixwaze vê ev bike dixwaze vê hêza xwe bi diyar kirin dixwaze têkçe yanî çawa serhildanên nava xwe de bi tavsîne bertekên ku nava xwe de derdikeve dixwaze bi tavsîne lê bêguman ev têrê nake mesela îro zindanên Îranê hatine tijî kirin û belku hişmara herî zêde ku sala dawî de darvekirin Îranê de hatin kirin belku êrişê herî zêde em bibêjin nava ve salê dawî de taybetî mehên dawî de nava Îranê de hatin kirin evên hemû sebebên xwe ne ku Îran asengê pir mezin jiyan dike em bibêjin lewastiyê pir mezin jiyan dike nikare pêngavekî derve çê bike nikare çalakiyekî ku ji bo ku xwe ji vê lewastî derbixe hemberî derve bike hemberî taybetî hêzên hegemonîk wekî Amerîka û her wekî dî ê derdûrê ve çi dike êdî vedigere nava gelên Îranê û gelê Îranê bi darvekirina bi gevxarina bi îşkencê bi lêxistinê bi em bibêjin sîxurkirinê bi şêvazên cuda cuda dixwaze vê hêza xwe bide xuyakirin yan jî bi xwe vê dunyayê bide îspatkirin ku bi hêze dikare bike ev jî têkçûna Îranê xwe re bîne ev siyaseta Îranê bibe sebeb ku Îranê ne tenê hemberî hêzên derve hemberî hindûrên jî têkçûna xwe pir bi berçav û bi eşkere jî bi rastî dide xuyakirin û ev jî bi vî şêvaziye di vê re jî bêguman berxwedaniyên pir mezin jî hene hemberî vê yanî gelên Îranê de em dikarin bibêjin hemberî vê neqebûlkirin taybetî ji li zindana de mesela hemberî vê siyasetê hemberî vê qirkirina ser gela taybetî ser jinê berxwedanên zindanê pir biheybetin û pir bi kûrin ji bo wê jî pir biwatene belku cara yekemîn Îran tiştî Musara rûbirû tê matmayî dimîne bi pêşengtiya jina de ev hêza ku ev îrada ku hemberî xwe dibîne tirsekî pir mezin ji jiyan dike ji bo wê jî êrişê xwe ev dike êrişê xwe meztir dike û dixwaze bêdengiyê bide avakirin ji bo wê jî em dikarin bibêjin ku bi vê siyasetê nikare bimeşe û yanî dixwaze hinekê demê xwe derbas bike yanî ji bo Îranê jî em dikarin vê bibêjin هەواڵیان بینە سەر بابەتێکی دیکە ڕێبەرا بۆ دەڵێ ساڵی 21 سەدەی ئازادی ژنە کالان لە سەدەی 21 داین بەرەکسی گوتنی ڕێبەراپۆ دەبینین زەخت و فشار لە ئاستی دنیادا تا دەشێ زیاتر دەبێت لەسەر ژنان ئێستا کە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و ئێرانیشدا کە لە دووەمین ساڵەی شۆڕشی ژنجیان ئازادی دەرباز دەبینین فشارەکان بەردەوام لەسەر ژن ئێوە ئەو بارودۆخی ژنان لە چه ئاستێکدا دەبین لە ئاستی جیهانیدا و لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و ئێراندا بەێ ینی بێگومان sala 21 sala azadiya jinê em bi vê baweriye û bi vê hêzê em tekoşîn dikin û her ku diçe tekoşîn ji mastir dibe xurtir dibe em li vê bawerin yanî dema serokatî ev got tenê wekî gotin negot wekî jiyan wekî felsefe û wekî paradîkma got û heman demê wekî sîstem got serokatî tenê gotinê de nema sîstema vê ava kir hema demê paradîkma vê ava kir û felsefa vê ava kir û bi vê felsefê jî îro bi pêşengtiya jina Kurd de taybetî hêza jinên wekî em bibêjin paşk û heman demê yêja sitar û gelek em bibêjin hêzê mêyên din ev berxwedan asa herî jûr de berdewam dike şûreşa jin jiyan azadî ji vê nedûre û ji vê nequte berdewamiya vê bêguman ev sed sal şiyarbûna jinê ye em dikarin wisa bibêjin belku em dikarin bibêjin hêzên ku qutqutî belku dibi sebeb hinekî lewastî tên jiyan kirin lê bes sed sala ku jin şiyar bûye heya astekî ketiye ferqa xwe heya astekî xwe rêxistin kiriye û heya astekî jî dimeşe heman demê li her derê dunyayê îro
برو برتك هنا دنك هنا نرازي بوين هنا ونقبول كرن همبري في سيستمي هنا ويجي بهرسا همبري في تونديا سرجني توندو تجيا سرجني بردوام ديك همان دمي إيريش السرجني همان دمي إيريش لسر سروكاتيا لسر فلسفة لسر باراديكما لسر سيستما سروكاتيا كلهم طيبتي جبوي konfederalizma jina a dünyayê û ya rojhilata navîn ku wekî alternatîfa vê sistemê dayê ava kirin hersa sistema modernîta kapitalîst pir mezin e û êrişê wê jî li taybetî li hemberî jinê li ser vê ye ji ber ku serokatî bi vê baweriyê jin kir pêşengê vê sed salê û heman demê kir pêşengê demên ku bi hêza jinê dikare ev civak rizgar bibe ev civak azad bibe azadiya jin azadiya civakê pênase kir azadiya mirovahiyê pênase kir yani aslında em dikarin bibêjin duruşma jin jiyan azadî ji vê tê serokatî got heya jin azad nebe civak azad nabe bi jinê re jiyan azad dibe bi jinê re hebûn azad dibe ji xwe duruşma jin jiyan azadî jî bi vê derket û bi vê berdewam kir û bu felsefa ma jiyanê bi salan em vê felsefa jiyanê dimeşin û heman demê ev felsefe niho bû em bibêjin va di salên dawî bi Rojhilatê Kurdistanê û Îranê de şûreşa dest pê kirî bi hemû dünyayê de em bibêjin bû wekî malê hemû jinên cîhanê niha sîstema ku tê meşandin berko beşadî de ji me bes kir êdî dibêjin êrişên ku li ser civakê çi dike nijadperestiyê xurt dike heman demê ûlperestiyê xurt dike heman demê zayînperestiyê xurt dike û tûj dike êdî mirov ji xwe dibêjiya ji hebûna xwe derketiye ji rastiya xwe ji heqîqeta xwe derketiye di ferqa xwe de dema tu nebî êdî çi dike bi êrişekî kuştinekî tondiyekî lêxistinekî xwe mirov hesabandin êdî çê dibe ji ber ku vê hebûna xwe de diyar kirin asta mêrperestiya ku îro xwe de jiyan kirin jî li ser tondiya li ser jinê asta ku sîstema modernîta kapitalîst hatiye û şexsiyeta demê aniyekê aslında em dikarin bi vî şêwazî şîrove bikin boy wê êdî dibêjiya jiyan bêwate bûye tişta ku îro zilam bi meciyê dewletê em bibêjin bi meciyê sîstemê êriş ser jinê dike bi wî mecî jin dikuje bi wî mecî tondotijiyê dike bi wî mecî em dikarin bibêjin dixwaze hebûna xwe bide û hebûna sîstemê bide berdewam kirin ev pênga vê xwên dawî ne bêguman bi şiyarbûna jinê re bi em bibêjin xwe hesandin û ketina ferqa xwebûn û hebûna xwe de tirsekî pir mezin hem ser zilam salarî û hem ser sîstemê de ava kirin bi vê tirsê jî em dikarin bibêjin êrişê xwe dawî dikin û dixwazin bi vî şêwazê hêza xwe bidin diyar kirin em bihêzin û em dikarin lê bêguman ev roxiya li taybetî meciyê jinê de kelehên tirsê roxiya êdî jin ket ferqa xwe ku hebûnekê ku bihêze dikare li ber xwe bide dikare bi berxwedana xwe jiyana xwe biguhore dikare bi berxwedana xwe vê sîstemê biroxîne û jiyanekî wekhev azad ava bike tirsa mêr salarî zilam salarî û sîstema modernîta kapitalîst ji vê ye ji bo wê jî her ku diçe êrişê ser jin li ser ciwan taybetî jî li ser zaroka her ku diçe bê ehlaqiyetên kirin mezintir dibe ji ber ku sîstema modernîta kapitalîst sîstema bê ehlaqiyê ye çandekî xwe nîne em bibêjin heqîqetekî xwe nîne ehlaqekî xwe nîne ji bo vê bi rên cur bi cur bi rên şerên taybet bi rên ku em bibêjin madên hijber û her wekidin civakê de tavizînin bi vê tavizandinê de jî dibêjiya êkomazin dikare êrişî seriyê biçûk bike bi vî şêwazê jî dixwaze sîstema xwe bide berdewam kirin lê em dikarin bibêjin ku ev sîstem dibêjiya qeliştûkên pir mezin tê de çêbûye û bi va qeliştûka jî dixwaze bigire bi vê şêwazê jî tondotijiya xwe berdewam dike bi vê re em dikarin bêjin bersiva herî mezin jî şûreşa jin jiyan azadî bû şûreşa jin jiyan azadî ket sala xwe duyemîn ev şûreş nevemriye bila taybetî jinên Rojhilatên Kurdistanê jinên Îranê û jinên cîhanê ji ber ku asta herî jûr de ev şûreş wekekî dengekî herî gurs ber ku yekemîn gotina serokatî gotî sed sala bîst û yekemîn sed sala azadiya jinê ye şûreşa jinê ye bi vê şûreşê de yekbûna dengê jinên cîhanê ev serast kir û daxuya kirin ji bo wê jî ev şûreş nebû derbas nebû ev şûreş
berdewam dike. Şiyarbûnekî pir mezin jinên Rûşhilatê Kurdistanê û jinên Îranê de çêbû. Neqebûlkirinên pir mezin çêbû, berxwedanên pir mezin çêbûn û bedelê pir mezin hatin dayîn. Bêguman ev qîmet û watiyê xwe pir girîng heye. Ev tinê hengavekî kemîn bû û berdewamiya xwe tê û her ku diçe ev mezin dibe. Ji bo wê jî dema tirs şikandin êdî em ê çawa jiyan bikin em dizanin. Dema em çi ditirsin, ji bo çi em ditirsin. Dema ku em ketin ferqa vê û me vê dahûrandina vê kir, em ê bizanin em ê çawa berxwe bidin, em ê çawa tekuşîna xwe berdewam bikin, em ê çawa tekuşîna xwe mezin bikin û xwe rêxistin bikin. Ber ku tundûtî jî pir zêde bûye, ema li hemberî vê berxwedan jî pir zêde bûye. Bêguman her ku berxwedan mezin bibe, ev tundûtî jî kêm bibe. Ji ber ku hê ku tam gur û geş nebûye ev berxwedan û negihîştî hemû jina û jina xwe rêxistin nekirî, dixwazin bitefisînin û dixwazin vê berxwedanê, vê tekuşînê, vê şûreşê vemirîn û tune bikin. Ji bo wê jî her ku diçe êrişê xwe mastir dikin û berdewam dikin. Lê bes hêvî û bawerî min pir mezin û em bibêjin asa herî jûr de jî ev berdewam dike. Divê em hêviyê xwe mezin bikin, berxwedana xwe, tekuşîna xwe em mezin bikin û hêviyê xwe neşikênine. Ji bo wê jî ev şûreş bû malê hemû cîhanê. Bo wê jî hemû jinên cîhanê bi yekbûna xwe dikarin vê sîstemê têk bibine. Bêguman ev tinê gavekê bû, gelek ev gav her roj xwe nû bike û xwe berdewam bike û xwe rêxistin bike. Ji bo wê azadî bêbedel nabe. Bêberdel nabe. Bêguman em ê berdelê pir mezin bidin, tinê berdelên cismî ne. Ji bo ku em hebûna xwe, xwebûna xwe em dest bixine, bêguman em ê gelek tiştare rûbirû bêne. Em ê heke ku bêdengî em bên kuştin, bila bi deng em bên kuştin. Heke ku bêdengî em ê bimirin, bila bi deng em bimirin. Bila bi hebûna xwe, bi xwebûna xwe em bimirin. Bila bi îrada xwe em bimirin. Bila bi tekuşîna xwe em bimirin. Yani bila mirina me jî bi wate be, ji xwe em bibêjin jîna emînî mînaka herî mezin e yani. Bu temsîl bû sembola jinên sed sala bîst û yekemîn. Ji bo wê jî bêguman her jinekî gelek ji xwe re esas bigire û ji bo wê jî bikare vê şûreşê her rojekê hengavê mastir bavêjin û berdewam bikin. هۆڵیان ڕێژیمی ئێران ئەلان لە بن ناوی حیجابی ئیجباریدا گەنجان و ژنان دەخاتە ژێر فشار و ئەشکەنجەیان دەکا. ڕێبازێک کە بەکاری دێنێ بۆ سەپاندنی ئەو حیجابە چییە کە لە ڕۆژانی پێشوشدا دیتمان لە زانکۆی تاران ژنێک بە ناوی پەرست و زەخت دەخەنە سەری و فشاری بۆ دێنن لەسەر ناوی حیجاب کە ئەویش هەڵوێستی خۆی نیشان دەدا. ئێوە هەڵوێستی ئەو چۆن دەنرخێنن؟ بێگومان yani yeko bi navê hicabê yeko tê girtin mejiyê jin, hestê jin, rihê jin, fikrê jin, hebûnê jin, xwebûnê jin e. Ji bo wê em tenê nebêjin hicab û em derbas nebin. Yani dema em dibêjin hicab dixwazin bi temamî jinê radez bigirine. Jinê bê henase bihêlin, jinê bê rih bihêlin, jinê bê fikir bihêline. Yani ev tinê wekî ku yek û xwe wekî bekçiyên namûsê xwe bi nav dikin, bi navê wê de bê ehlaqî herî mezin dikin. Ji xwe derê ku herî girtî derê ku bê ehlaqî herî mezin tên jiyan kirine. Bel ku Îranê de bê ehlaqî herî mezin ji aliyê vê sîstemê ve tê kirin. Ji aliyê va kesayet û va molla û em bibêjin yek ku bi wekî bekçiyên namûsê xwe pênase dikin, bi navê bi şexsiyetê we de tê kirin. Serokatî dibêje yek ku dixwaze bênamûsiya xwe veşêre, bi navê namûsê de her tim êrişî ser jinê dike. Dixwaze bi namûsa jinê aslında bênamûsiya xwe veşêre. Ji bo wê jî bêguman îro sîstema bêguman dîsan tinê wekî Îran dest nagirin. Belku li derên cuda cuda wekî şêvazê vekirî jinê kûle dikin, heman demê jinê dikirin, difiroşin û her tiştê wê dikin rêya kirîn û firotinê. Îran jî bi şêvazê hicabê dixwaze jinê bigire û heman demê kirîn û firotina herî mezin, pêşkêşkirina herî mezin jî li ser jinê tê kirin. Ji bo wê bêguman em dikarin bibêjin berteka wê jina wê ciwanê em bibêjin bertekekî pir cî xwe de ye. Yani em dikarin vê wisa pênase bikin. Yani hêdî mirov jin mirovahî hatiye asekî wisa taybetî li Îranê de dibêjî ki êdî bes e, ez nikarim nefes bigirim. Bi vê re ev çalakiya kirî, ev berteka nîşandayî, yani bi rast got bedena min cismê min ne namûs e. Namûsa min hebûna min e, xwebûna min e, jiyana min e, azadiya min e, hêza min e, îrada min e. Yani ev çalakiyekî
پر مازن بو بلکو 2008 و 2009 لباکوری کردستان پنگا وکی هاته بو دست پیکرن ناموسا من جسمی منی نازنامه من هبونا من آزادی من خوابونا من اف ایرانه ده ایرو به شخص ویژنه ده دوباره اف گهشت آستکی هری جورتر جبوی ویژنه گوت رحی من یمنه بلا جسمي مجوره به هون دكارن بناوي بأحلاقية خدا كو من أحلاق بكن أحلاقي ما جسمي منينة أحلاقي ما بدنا منينة أحلاقي ما قجي منينة إدي أفاتي أصلك بوسا كو دفي هموجن لبي خوادي در كابن أصلا هري جورد لبي خوادي در كابن يعني شخص سروكاتي دبيجا يعني بقالك هون خوابونا خدز بخن حياكو هون خوابونا خدز نخن بحث كذب لا بحث ناموس هناك الجن اصلا هري جورده جخوا يرو بإرادة بهذا يعني بناموسيا هري مازن لجنات دن جيان كرن جن جيانا که ددن جیان کرن جبوی ویجی بگومان اف چالاکیا پرس تو گلک ام آستکی هری جوردلی خودی در کون ام پر وکی چالاکیه کی دیرو کی ببینن ام وی چالاکیه وکی خوابونا جن ایدی ام ببیجن قلفه جلی سروی کو 5000 ساله سیستما باوک سالاری ظلام پرستی لسر جن کری کو کری ناموسا خواه کری آیدی خواه کری هر تشتی خواه وی جنا جوان به شخص خواه او روپیچ همو آویتن او لباس همو قطاندن او پرده همو قطاندن آویتن گو بدل برکو بدله که پرمازن بدن گلک هر جنه که وی بدله بده برچاوا هگه که ام وی بدله ندن برچاوا ام نکارن آزادی خود از بخنه یعنی اف جیان جبوی چیه یعنی جیانا که نجمره به هبونا متده نبه ارادا من هزا متده نبه او جیان جبوی چیه چه ما جن وی جیان دکن بگو من هر جنه که گلک شیوازه که لوی خودی در بکوه و چالاکی مازن بکه اف پینگا و دویمین هری مازن شورش جن جیان آزادیه گلک ام و پینگا و مازن بکن گلک هر جنه که لوی خودی در بکوه و آیید خواه ببینه به ویره خواه سر بلند ببینه و بیجه همو بیجن ام اف جنا جوانن و ناموسا ما نجسمه مایه ناموسا ما خوابونا مایه ارادا مایه آزادیا مایه هەڵیان ئالتەرناتیڤ و ڕێگا چارەسەری ئێوە بۆ گەنجان و ژنان لە بەرامبەر و هەموو فشارێک کە لەسەر ژنان بەڕێوە دەچێت چییە؟ بگو من نوا گوتنی اوین خدا جی گوتن مجاری خدا جی گوتن بلکو حیات داره که برخودانه که هیه تکوشینه که هیه خوری خستنه که هیه اما پرکیمه مگو سیستم هاتی آستیک بوسا نکار خوری و ببه به ایریش لسر جن تندوتیجی لسر جن کشتنا جن حجاب کرنا جن داربه کرنا جن لیخستن و اشکنجه کرنا لسر جن دخوازه خواب ده بردام کرن و دخوازه خواب ده جیان کرن خوینا خواه نو بکی و تنزه بکی جبوی ویجی هگه که ام دخوازن وی جیانه بکن جیانا خواه هگه که ام دخوازن 100 سالا 21 بکن 100 سالا شورش و آزادی جنه گلک ام بدلین مازن بدن برچاف گلک ام نبیجن تنه بلا از جسمی جیان بکم و ام جسمی درباز بکن ام ایدی بین آستا خوابون و ام بکوین فرق خوابونا خواه ام دیروکا خواه وگرن دیروکا من مجوی ما چیه و ام چه بون و چمام ایروهاتن و آستی وکی جن طیبتی وکی جنین روشلات کردستان و جنین ایران خوادی دیروکا که پرمازنن خوادی دیروکا که تکوشیرن خوادی دیروکا که تیرو تجینه خوادی دیروکا که بهیبتن جبوی و دیروکا خواه ناس کرن و خوادی درکتن بگو من آلترناتیف هری مازنن آلترناتیف هری مازن خوری خستن کرنا جنه ام جنین دنیای لکو دبن بلا ببن روشلات دبن ایران دبن باکور دبن افریقا دبن افریقا دبن هندستان دبن و افغانستان دبن ام رنگی ما چقه گوهرتی به ام جنیه که قدر ما یکه چارنوسا ما یکه هبونا ما یکه هگه کو ام خوری خستن نکن هگه کو ام دنگ خو نکن یک ام اراده خو نکن یک بگومان هروش يدورا يكش مابا جبوي فيجا خواري خستن كرنا جن بخوا إرادة كرن و بخوا هزا خوا كرنا يكا جنن جيهاني دكارن في سيستمتك ببن في تندو تلجي بدن سكناندن دكارن سيستما باوك سالاريه بروخينن سيستما بروحيجن بمجيجن alternatifa ku serokatî pêşkêş kirî wekî konfederalîsma jinên cîhanê jinên rojhilata navîn jin dikare bi pêşengtiya xwe bi tekuşîna xwe dikarin jiyanekî wek hev û azad saz bikin û ava bikin bêguman gelek tişt hatine ava kirin tinê em îrada xwe bawer bin em hêza xwe bawer bin û em bikarin berxwe bidin
ام بکارم نبیجن رنگ ویژنی چیه ام نبیجن تنه مالا من مالباتا من ولات من گنده من نزا چیه من ام و حمیا بردن ایرو هبونا محمو و هگه کو بو یک دنگ ما بو یک ام دکارن هنک تجبرو خینن نخ ام هرکیش خوره چقه دنگ ما تنه در بکویجی این نبی چاره سری آلترناتیفا ما هیا هزا ما لشکری هیا هزا من باجارا هنه هزا من چکداری هنه الجیهان ده ام وکی ام ببیجن هزین یجا ستار هپجا هزین جور بجور ام پر بخورتن اراده که کمی مازن هیا هزا پاشقه پر خورته ایرول دنیای ده پیشنگتی دکن بلا همو جنین جیهانه بلا بفکر خو بلا به اراده خو بلا برنگ خو بدنگ خو تبلی و اراده ببن و هیوی و باوری ما پر مازنه دمه که پر کنده ام وی شورشه بگی هیجن آستا هری جور و ام و سیستما داگرکر و طیبتی داگرکریه لسر جنه ام بروخینن ام وکهوی و آزادی برنگ به هنر و بدنگ و به هبون آجن ام جیانه که جنو و آوا بکنه و با آفرین بانگوازی ما جبوی همو جنا کو یک بونا خواه و دنگ خواه بکن یک هیزا خواه بکن یک و خواری خستن بکن حال یانگیشنا کتای برنامه کمان سپاساندکیم بو بشدار بونتن سپاس باش بیسرانی عزیز باشی و گیشنا کتای برنامه و هفته من مجاری برنامه کمان شروع نکوکی که لعصی جهان روشالات ناورست باره و دچه دوخی سیاسی کومالایتی ایران فشاری که به نوی حجاب لسر جنان باره و دچه لگل میوانی برنامه کمان حوال لیان شینده اندامی کمیته پرورده کمالگای جنانی آزادی روشالاتی کردستان کجر و تویجمان کرد تا برنامه یکی دیگه و بابت یکی دیگه هشار بن. شیلانه شیلانه